Ber ku îro salvegera Heval Bêrîtan e jî yê ku di vê mehê de eylemekî fedayî kiribûn, yani emelekî fedayî kiribûn, dilê dijmin de wek vê derbek derbekî pir mezin lê dabû. Di şexsê her du hevala û di şexsê Heval Bêrîtan ji ber ku îro salvegera wê ye û di şexsê hemû hevalên şehîd, şehîdên Kurdistanê, şehîdên xeta azadiyê, di şexsê wan hemû hevalên şehîd de em deqekî rêzgirtinê dikin. Şehîd Mahêrê me. Şehîd Mahêrê Ku heval dizanin heval Bêrîtan hevalekî me yê kevn bû. Hevalekî ku di emrê xwe di nava şoreşê de gelekî kurt bû. Lê belê bi kedê xwe, bi xebatê xwe, bi çalakî ku kiriye bi rastî jî bû dîrokek ji bo me. Ji bo wî bi taybet xeta jin esasek danî. Ji bo wî ordîleşme yan de tecîş ê mer a yanê jin bingehekî da avakirin. Yanî ji bo wî bi giştî azadiya jin heval Bêrîtan bi rastî jî yanî ewekî bingehekî pir mezin bû ji bo wî me wekî jin. Heval Bêrîtan hevalekî ji Dêrsimê bû. Dikare tenê xwe bi serê xwe dikare şer bike. Ev aslında di şexsê heval Bêrîtan de derkete ortê de. Feş bû wê şehadeta heval Bêrîtan heval hemû dizanin. Di wekî îro yanî wekî îro 25 mehê de sal 1992 li beramberî îxaneta ku heyî li beramberî şerê ku li hemberî PKK ku tê kirin. Yani hem milê Kurd em dizanin wekî du partiyê me yê başûr hene Partiya KDP û Partiya Yekîtî her du partî jî tê de destekê dine Tirkiyê, dewleta Tirkiyê bi êrîşekî pir mezin bi hedefa ku PKK îmha bikin, bi hedefa ku gerîla tine bikin, bi hedefa ku bi rastî çiyayê Kurdistanê bikine dojeh yan de bikine cehennem ser serê gerîla. Bi vê hedefê êrîşî li ser şexsê xwe bi rastî ji ber me got ya yanî şexsiyetekî wê pir azad heye. Şexsiyetekî wê pir wisanê yanî demokrat heye. Şexsiyetekî wê bê tirs heye. Bê ku bitirsê rexne dike, bê ku bitirsê diaxife, bê ku bitirsê nîqaş dike, hewl dide çi baş e wî bike. Bi taybet milê jin de her tim quwetekî mezin dide jin, her tim yanî di vî milî de jî çi tiştên ku di nava civakê qedexe ye yan de memnû e heye, lê belê heval Bêrîtan wa wê memnûiyet yan wê qedexebûnê hemûka derbas dike. Heta di malê de jî ku li wir jiyan dikir qebûl nedikir. Yani jiyana dewlet jiyana ku li em bêjin dewleta Tirkiyê de rixmî ku xwendevan bû, rixmî ku gelekî zane bû lê belê ji ber ku xwendina ku dikir, xebatê ku dikir, karê ku li wir dihat meşandin piranî dikete xizmetê dijmin ev rastî ki yanî û xelkê me Dêrsimê qirkirinekî pir mezin hatî derbas kirin em hemû dizanin. Ji bo wê jî heval Bêrîtan gelekî bê tesîr bûye. Yanî wekî ku erê dixwînê lê belê ne bi zimanê xwe. Erê jiyan dike lê belê ne bi çanda xwe û ne bi rastiya xwe û ne wekî dibêjin bi kurdiyeta xwe jiyan nake. Wekî ku Tirkekî jiyan dike. Ji bo wê heval Bêrîtan ew jiyan qebûl nekir rastî. Ji ber ku jin di nava wê civakê de jinekî ne azad e, jinekî mafê wî tune ye, jinekî ku bi rastî nikare mafê xwe biparêze ji ber wê jî ji va sedema hemû heval Bêrîtan gava vê tinekî avêt ku tevlî rêxistinê bû. Yanî ji bo ku bikaribe nêrînê xwe, bikaribe xebatê xwe ji bo azadiyê daha feretir bike, daha xurtir bike, ji bo ku bikaribe bi rastî xwedî mafê em bêjin wekî jin di vî beşî de pir kêm bûne di demê wê de Lê belê heval Brîtan him beşê riyada gelekî girîngî didê, him beşê sînema, mesreh pir girîngî didê, beşê şiir pir girîngî didê. Di vî milî de jî heval Brîtan di nava rêxistinê de jî yanî gelekî girîngî da va tiştine. Yanî girîngî da va vî milî hane de. Ji ber wê jî bi rastî jî heval Brîtan wekî me got di 25 daha de not û didiya de li beramberî ordiyê Tirka û li beramberî wek ku em bêjin. îxanetkarê ku heyî di wê demê de ji ber ku wan dixwast bi rêkê îxanetê PKK teslîm bigirin. Lê belê heval Brîtan ew ya şikand, ew ya qetand, ew ya wek dibêjê li erdê xist. Di şexsê xwe de li erdê xist bi rastî. Şehadeta wê, fedayîbûna wê, avêtina wê yanî avêtina xwe li ser wa tehtina bi rastî jî fedayîkî pir mezin e. Yanî wetayekî pir mezin dide. Îxanet hat kuştin di şexsê wê de, hat kuştin bi rastî jî. Yanî demî ku fikrê xwe nû dikin. Em her roj wekî jin xwe nû dikin. Em her roj berve azadiyê ve hîn zêdetir dimeşin diçine. Ev rastîk e. Bi fikrê wek hevalên wek heval Brîtan, heval Zîlan, heval hevalên ku dawiyê eylemê yan de fedayî eylem kirine va hevalna bi rihê va hevalna ji ber ku bi rastî jî heval Brîtan jî yanî eylemekî fedayî kiriye. Fedayî ew jî hevalekî fedayî ye. Tiştek nehat bîra wê dervayî ku em bêjin xwe ji bo vê xetê feda bike. Tiştek ji nehatî bîra wê. Fe ji bo wê jî ji heval Brîtan bigire hetanî hevalên ku dawiyê eylemên yan de Rêber Apo yan de em bêjin fikra Rêber Apo tiştek cuda nayê bîra wê. Dem ku xwe davêjê bi bijî Serok Apo xwe davêjê bi rastî jî. Yanî ew girêdanekî wê rihî heye bi rêxistinê re. Jin jiyan.